Dubare dem baş. Li vê rê pirsa xwe ez ji te dubare bikim. Çend ya Şingalê destê DAIŞ'ê de bû, pêşmergeyên Kurdistanê karîn çendê vegerînin? Supas bo kanalê Rûdaw, supas bo godarê Xoştevî, supas bi navê xelkê çayê Şingalê û Êzîdiya bo kanalê Rûdaw ke kanalekî pisporî, kanalekî profîşinal bi dilşewitî, bi çavekî tijî hêztir Doza Êzîdiya û Karîsa Êzîdiya Çayê Şingalê biriya 40 cîhanî û 40 li daxilî Iraqê de û gelek û gelek supasiyê dikin. Bi rastî ke wekû Gelek ke spas. Şingal hatiye dagirkirin ji hovanê ji hovanê DAIŞ wekî vê rojê 3 8 2014 xelkê Çayê Şingalê biryara xwe da ew qehremanê Çayê Şingalê ke hîfazetê li Çayê Şingalê bête kirin û heta vê gavê jî de bi tirş 5000 Çi hicû, çi êrîş û çi teerriz li ser çayê Şingalê çêbû, ew qehreman em serê xwe bi wan merdemêra û pêşmerga çimînin ke nehêlayin destê hovanê DAIŞ bigihine çayê Şingalê de û ke Hikûmeta Herêma Kurdistan û Serokê Herêma Kurdistan û xelkê Kurdistanê piştgêrî kiriye. Piştî vê jî roja ya 19 12 2014 ke êrîşa pêşmerga hat rizgarkirina Rojavayê Dijla û wê derê jî çi zimar û û hêzên pêşmerga ber bi Çayê Şingalê û rêka Çayê Şingalê piştî çar manga Çayê Şingalê hatiye hisar li hisar de bû û karîn rizgarkirina nahya Sinûnê. Em karin bîjin ke cografyeta Çayê Şingalê çi cografyet 75 heta 80 hatiye rizgarkirin çi bajêr jî bi tiriş şêstî sedî hatiye rizgarkirin. Wekû ke plan jî hatiye danîn Li mercîyatê me siyasî û mercîyatê me emnî ke qibletî çayê Şingalê heta niha li destê DAIŞ de ye ke bête rizgarkirin jî em jî çaverê ne û xelkê me jî xelkê Êzîdî çi li kampa û çi ji derveyê welat û çi li no îro li çayê Şingalê li wê biryarê de ne li wê bahweriyê de ne ke zûtirîn weqt jî her rojeke ke bête rizgarkirin û ke Plan û awamir hatin em karin nîzîktirîn weqt wan devera jî bêne rizgarkirin jî. Heke hûn zanibin jî ew yek ji wan xalêt herin giringtirî jî me vê minteqeyên me Êzîdiya bêne rizgarkirin. Bele. بەڵێ بەڕێز محەممەد دوای ئەوەی کە شنگال یاخود بەشێکی زۆری شنگال و سەنتەری شنگال لەلایەنی هێزە کوردەکانەوە ڕزگار کرا بەشێکی چەندی یەزیدەکان گەڕانەوە یاخود خەڵکی شنگال بەگشتی گەڕانەوەتەوە شنگال و ئەوانەی کە لە دەرەوەی شنگالن لە کەمپەکاندان ڕەوشیان چۆنە، چۆن ژیان بەسەر دەبەن؟ وەکو جەنابێ تە زانبێ و گۆدارێت خوشتەڤی ئیرۆ بترش 400,000 ئینسانی ئێزیدی چل الباسکێ شێخا و وەڵات شێخ و چ چای شنگالێ ئاوارە بوویە هەرێما کوردستانێ و بترێنیش وان سوپاسیەیل خەلکێ دهۆکێ و زاخۆ و ئەربیل و هەموو خەلکێ کوردستانێ کەن کە مەردانە و جوامێری وم ئیرۆ داوات کەن رێکا کەنالێ رووداو هەموو برای مەد کوردستانی و ئاهینی و چ روشنبیر و چ سیاسی و چ ئاهینی بێن ئیرۆ بچنە سەر جادا و داوا مافێ ئێزیدیا بکن و پشتەڤانیەل قەزیا ئێزیدە چاوە وەکی ئیرۆ بەردەوام ڤەسالەکێ پشتەڤانیە لیت کن وەکو کە وەکو کە خەلکێ ئێزیدی 16 کەمپا دە نوهای ئاوارەیە ئەو ژی چاڤەرێژن خدمەتگوزاری و ئەمنیەتەکە دروست لچایێ شنگالێ چێ و رزگارکردنا کۆمەلگا سیبا شێخدرێ و گرعزێر و گرزەرک و و تلبنات و تلقەسەب و رەمبوسیا رەمبوسی هەردوو رەمبوسیا و دەوروبەرێ شنگال بێتە کرن ئەو ژی باوەریەکە مەزن هەیە وێ چنە ڤەگەرنە سەر وەلاتێ بەلێ خدمەتگوزاری دوێ ئەمنیەت دوێ تەعویزەکە مەعنەوی دوێ تەعویزەکە مادی دوێ قەزیا مەدوێ قەزیەکە جینۆساید بێتە کرن بڕاستی چە خەلکێ مەژی ئیمانا وان گەلەک و گەلەکە قەویە بەڕەڤانکردنێ و چای شنگالێ و ئێزیدیا تەرکا چای شنگالێ نەدا و سمبلە سمبلە ئا مەردەمێراتێ و بەرخۆدانکردنێ چای شنگالێ یەکا نەهێلا نەکەفتە دەستێ داعش دە و ئەو ژی ئەو قەهرەمانێ چای شنگالێ و ئێزیدی بەرخۆدان کردن و نەهێلان داعش بکەڤێ چای شنگالێ هەتا هاوارا پێشمەرگە و هاوارا جەنابێ سەرۆک گەشتە سەرێ چای شنگالێ و بەردەوامی چ لۆجستیات و چ چەک و سلاح و چ خوارن و چ بریندار و چ ئێخسیر چ هەلیکۆپتەرا ئەش چای شنگالێ تا ڤەگوهاستان بۆ بۆ هەرێما کوردستان الموقع فێشخابوور الڤێ درێژی دە خەلکێ ما وەکو کە وەکو کە داوا دەکە بەردەوام کە دەڤەرێن مە چ شنگال. û 40 baskê şêxa û 40 tilkêf bêne rizgarkirin da xelk karê vegeriye ser mal û halê xwe jî. Ke Şingal hêzêt Kurda bi rastî berdewam in berevankirina Şingal û ev ro vê heta berî şevî dîtirê jî hovanê DAIŞ êrîş û tearud didane ser çeperê pêşmerga belem ew DAIŞ nemaye, DAIŞî zeîf e li çayê Şingalê. Me bernameyek heye ke bername ew jî biryara qiyadata siyasî û qiyadetê me emnî û serokatiya Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta fedral e. Ew jî hatiye qibletî çayê Şingalê ew komalgehê dike mayîna tan li bin destê DAIŞ de şidandîne bi rizgarkirina Mûsil û Tilahfer jî em karin van deveran kontrol bikin. Belê bi rastî hifazeta van mesaheteke mezin e geleke zehmet e. Bi tirş teqrîben 30 sedê li vê mintiqê heta 40 bi sedê li bin destê hovan. Belê birêz anku girê rizgarkirina Şingalê girêdaya bi rizgarkirina Mûsilê ve heya ku Mûsil neyête rizgarkirin Şingal nayet rizgarkirin? Na ne hosanê xwişka berêz heta em dazanin wekû ka ke me rizgar jî kir metirsiyek heye yanî Beac heke ew asîmeta DAIŞ a em meheliya û ka Cizîra Beac jî îmtîdadê dirêjbûna wê bo bi Rimadî be û ber bi Sûriya çe jî metirsiyek li xelkê heye û hîfaza vê mintiqê jî geleke bi zehmet e gelek quwet jî re divê gelek Silah jî re divê. Bi rastî em dawê jî dikin li vê dirê jî silahekî baş bikeviye destê me de û bi tir quwetê quwet bêne vê dirê. Ji ber vê dirê jî wekî planê hikûmeta Iraqê û li gel hêzê hewpeymanî û supasiya hêzê hewpeymanî dikin heke berdewam balefirê hewpeymanî bingehê DAIŞ gulebaranê dike û zerera detê jî û ka şev şeva wiyalê jî bi tundî jî Îş gulebaran kirin bingehê DAIŞ'ê tovana. Li vê dirê ker Mûsil neyte rizgar kirin û Tilahfer neyte rizgar kirin û Beac û ev menteqe neyne rizgar kirin karine bi topa û seyareyên mifexix û bi teqîna gelek zererê li xelkê me bidin û van menteqa zerer bikin ji ber vê kê jî wekû ke plan li gel hikûmeta Iraqê li gel gel hêzê tewpeymanî û ka em jî beşek ji hêzê tewpeymanî ne plana duê Rizgarkirina van devera jî ne şidandî bû Mûsil re, bes got li bejewendî de ev dever bêne kirin da ta emniyeteke baş û xidmetgozariyek bête kirin û da xelk kar bê vegeriye ser mal û halê xwe. Belê. Berêz Mehma wekû agedarin ئەمڕۆ لە هەولێر کۆنفرانسی نەتەوە یەکگرتووەکان بۆ بە جینۆساید ناساندنی کارەساتی شنگال ساز دەکرێت، ئێوە چیتان کردووە لەو بارەیەوە؟ بڕاستی سوپاسیا هەر ئینسانەکی و هەر دام هەر لایەنگرەکی سیاسی و بتایبەت حکوومەتا هەرێما کوردستان و بەرلەمانێ کوردستانێ وەکو کە سەرۆکی سەرۆکی حکوومەتێ سەردان مەکل مەزارێ میر شەرفەدین وەعد داما کە ئەڤ قەزیا مە ئێزیدیا و کاریسا مە بێتە جینۆساید بێتە ناسکردن ئەڤ نە جینۆسایتا یەکێ ئەڤ 74 جینۆساید ئەز کارم بیژم دژوارترین جینۆساید چیایێ شنگالێ ئەڤ جینۆسایتا تالی دژوارترین و مەزنترین و گەورەترین ئش هیلۆ جینۆسایتێ میسترە ئەم داوێ دکن هەون هۆڵ بدن بقوەت بێتە هیلیکۆست تەتهیرەکی عرقی بوو مخابن و سەت مخابن ئەو ئێلێت عەشیرەتێت کە خۆفرۆتین و خیانەت وەتەنێ خۆ کرین و خیانەت پێکڤە ژیانێ کرین ئەواژی دەستەکی دۆر و بەرێ شنگال کە تەتهیرەکە عرقی کردن و کە ئێزیدی کوشتن و کۆمەل هەتان و هەژی کە هاتیە دیتن ژی بترش ژیانزە مەقبەرەی جەماعی ئەو کۆمکوژێت ئێزیدیال ڕووبارێ شەمالێ دیتینە چای شنگالێ ناحیا سنونێ چل خانەسۆرێ و چل سەنتەرێ سنونێ چل دۆلا چل شێخ ڕۆمی و چل بەندای مووسل و چل الحەردان و چ دگورێ و وەکو کەمە دیکومێنت و ئەحداتیا جی هەینە بترش 21 هەتا نهەژی مەقابری جەماعی القبلەتی چای شنگالێ ئەم سوپاسیا هەر کۆنفرانسەکی دکن مەشی سەردان لاهای کرد وەکو بروکسل کرد و مە گوتە محکمە جینایەت الدولیە تو زانی عراق نا ئەندامە محکمە جینایەت الدولی دە وەکو چاوە حەلەبچە هاتە ناسکردن جینۆساید ئەم داوێت کن شنگال بێتە قەڵەمدان و بێتە ناسکر و پشتەڤانی هەموو دەولەتا و دامیل هەموو دەولەتا مەسەردانەک هەیە ژی وەکو جەنابی باشە بەڕێز مەحما گرنگی بە جینۆساید ناساندنی کەیسی شنگال چی ئەبێت؟ گرنگیەکە چی ئەبێت؟ گرنگی ئەوەیە کە. Metirsiyeke dî em ditirsin her sîh salî teqrîben cînosaytek li me. Da cînosaytekî pêşî roj netê, da tewîzekî î manewî ji xelkê re bête kirin, da Şingal mafê xwe bête kirin. Tu zanî cînosaytê sebebe cînosaytê mihawle kirin wêrankirina wicûdê Êzîdiya ke wicûd û ke diyanet. Ke ke kevintirîn diyanet e îro li vê dire. Îro mihawle DAIŞ'e ke kirî de cografyeta Êzîdiya winda kirî. Cografyeta Êzîdiya remzê netewiya. Me divê cînosayt bête danîn û ew cînosayt simbila wê cînosayta nav û nîşan bi çayê Şingalê de gundê Koço ke îro heta niha bi tiriş şeş meqabirî cemaî jî tê de heyîne jî li wê dirê jî da mafê miletê Êzîdî ne berî nuha xweya ye û ne nuha xweya ye. Me divê cînosayt bê, me divê hîmayek jê re bê, me divê tewîdek Şingale wêran bû, berî nuha wêran bû. Hîç îhtîmamek pê ve nehat kirin. Hikûmeta Iraqê em tewanbaran dikin. Hîç rolekî wê nebû. Ji vê dirê jî em me divê de'mek hebe û heta nuha jî hikûmeta Iraqê mixabin û sed mixabin ke me seredan da û me 21 xale bir. Ew dawa xelkê me bû hemû xalê destûrî yasa bû. Me da serokkomarê Iraqê, me da serokberlemanê Iraqê, me da serok wezîrê Iraqê, me got Êzîdî dawet kirin cînosayt, Êzîdî dawet kirin wez'ê wan û sê heşt bête weke rojeke taybetî ji Hiraqiya hemû re û gelek xalî dîtirê hebûn û û de'ma Êzîdiya û qeziya Êzîdiya bête kirin jî bi rastî heta niha me çû harîkariya hikûmeta Iraqê nediye, me harîkariyek nedîtiye ji xêr harîkariya miletê xwe Kurd û Kurdistan û hikûmeta Herêma Kurdistan weke cenabê Serok Barzanî jî li Fêşxabûr me Me kombûnek gel gel kir, we'd da me ke qeziya Êzîdiya wekî seredana Amerîka û welatê Ewropa bikirî û bi dawê bike eniho qeziya Êzîdiya bête cînosayd û em niha jî bi rêka qenalê Rûdaw em dawê dikin li xwîşk û birayê xwe di Kurd û Kurdistan ke piştgîriyeke kiriye û piştgîriyeke bi qewet bikin û çine ser şeqama û dawe bikin qeziya Êzîdiya bi qediyeke bête cînosayd da cînosaydeke misteqbelî li me veneda lê nake ta ededê cînosaydê ser me hatîne Hatine kirin 74 cînosayd dabeş bike li ser 2015 sale her 33 sale cînosaydek li me tê. Metirsiya me ji wêkê jî xelkê me yê Êzîdî omîda wan nemaye niho ne mafê wanî niştîmanî heye, ne mafê wanî netewî heye, ne mafê wanî ahînî heye, ne mafê wanî însaniyetî heye. Ji ber wêkê jî Baweriya wan gelek hebû li wetenê xwe de û nanekî bi keramet bibînin, belê nanekî bi keramet bi dest me ket, em ê berê xwe dine welatê ji derve û mirine ji derve gelek mirineke te'l e ji ber wêkê jî exleba gênc û kîç û xortên Êzîdiya berê xwe dete ji derveyê Iraqê. Anku anku eger eger niha rewş çênebe hûn ê Êzdî bi hetev hîn hemû hûn hûn ê biçin dervê welatî. Eve nabe metirsî te niha behsê cografiya Êzdîya dikir ku DAIŞ'ê têk bir. Eve nabe eger ku hûn bi xwe jî cografiya xwe ya Êzdiyatiyê ya Kurdatî û resenatiya xwe têk bidin? Na em we'dê dine bi rêka kenalê Rûdaw. Em tu cara jî em em terka cografyeta xwe nadim, terka çayê Şingalê nadim. Û isbat bû jî ke merdemêrê çayê Şingalê û qehreman û pêşmerga û ez jî yekî ji wan bûm. Heke çar manga jî hemû Mûsil hate dagîrkirin bi destê hovanê DAIŞ be çayê Şingalê ma weke simbileke netewî û simbileke êzîdîtayî ma berevaniya xwe kir û terka Şingal nadim, terka Cografyeta xwe nadim, terka mezaratê xwe nadim, terka Bele. cîgayê xwe nadin, ew ew ne Bele. wicûdê me, ew kiyanê me. Belê em hinek gênc û hindek gênc û cihil jî heke çê ço xaricî em em nabine rêgirê wan jî bi rastî ji te re bijim ji ber ke me vî me vî piştvaniyeke ma nîştîmanî heba, mafekî me nîştîmanî heba, mafê me netewî ke wekî hemû miletê Kurd û Kurdistanê Piştevaniya Belê, birêz li vêrê pirs ji te bikem, li çiyayê Şingalê çend kes mane li çiyê, çima nahên xarê? Ji ber wê çendê ji bo ku cografya xwe têk nebin, çend kes mane li wêrê? Bi rastî çiyayê Şingalê wekû ke piştî hovanê DAIŞ êrîş daye wekî vi sê heşt Qehremanê Çayê Şingalê, xwîşk û dayik û xwîşka, terka mal û hal û kuştî û serbirîn û û revandina kîça da xwe qesta mergeha Mîr Şerfedîn û Çayê Şingalê kirin û û supasiya hikûmeta Iraqê dikin û ka hikûmeta Iraqê efo hikûmeta Herêma Kurdistan û xelkê Kurdistanê pîşwaziya pîşwaziya xelkê Şingal kir. Ew ê dikel Çayê Şingalê de mayîn. Bi tirîş 20 hezarî, bi tirîş 200 hezar kesî mabûn heta rêk hate vekirin rêka Sûriyeyê û ew xelkê ke musaeda me kirî û de'ma me kirî û rêk vekirî jî supasiya wan jî dikin. Piştî hingê qehremanê Çiyayê Şingalê bi tirîş 2000 çekdarî ma, bi tirîş 1300 malî ma. Heta nuha jî qehremanê Çiyayê Şingalê berevaniyê li Çiyayê Şingalê dikin û em misteid in em xwe berdin ji Çiyayê Şingalê berib Berib komelgeha Sîba Şêxidirê û Gir Izêr û û Tilbinat û Tilqeseb diçin. Belê me divê çekekî qewî bikeviye destê me de. Me divê wekû ka hatiye damezrandin bi tirîş 5000 xort û û çekdarî Êzîdî ser Wizareta Pêşmerge heta nuha li tedrîb û teslîhê de ye jî me divê ev jî bête kirin. Êzîdî teka Şingal nadin. Remzê Diyaneta Êzîdî çayê Şingalê, remzê Diyaneta Êzîdî Şingal e, Şingalê taybetmendiyeke ye. 74 fermana dijmin nikarî Şingal dagîr bike û Şingal dagîr nabe û Şingalê mînê Şingal, Şingal wê bête beşekî Kurdistanî ji ber vêkê jî dawê dikin. Berî nuha jî me dawa kiriya jî çi bi rêka madda 140, çi bi rêka guftûgo li hikûmeta Iraqê çi bi belgname me dawa kir ke Şingal bête parêzgeh û ke Şingal vegeriye ser sîbera hikûmeta Herêma Kurdistan lê ne mafê xwe li hikûmeta Herêma Kurdistan û nêv xelkê xwe Kurdistanê de bes mixabin û sed mixabin ew jî pîlanek bû ew jî pîlaneke DAIŞ bû ke 140 bi cîbecî nehat û ke cîbecî hatba kirin ev cînosayta 74ê li me ne veneda bes em ê bîjne wan em ê bîne wan dijminê duhî û em ê bîjne êd îro em ê bîjne êd sibe jî. Şingalê me Şingal. Berez Mehma wîstim ew bipirsim ke zor giring e eger wekû jimare bîzanin. Em terka Şingal in. Eger wekû jimare berez Mehma bîzanin çend hawniştimanî Şingal لە سەرەتاوە لەلایەن گروپی داعشەوە ڕفێندرا دواتر چەندیان ڕزگار بوو ئێستا چەند لەوێ ماوەتەوە تا ئێستا بێسەروشوێنە دیار نییە. بڕاستی ئەڤ هژمارە و ئەڤ وەکو کە مژوەڕە بەیان کن ڕۆژ بە ڕۆژ زێدەت بنجێ وەکو کەم گۆتێ قبلەتی چای شنگالێ نەهاتێ ڕزگار کردن و هەتان هۆژی تقریبا 21 مقابری جەماعی چ شەشل کۆچۆ چل زۆمانیە چل سۆڵاخ چ جدالێ چل سەنتەرێ شنگال چ سیبا شێخدرێ ئەف چەند کەسن 21 گۆڕێن بکۆمەڵن لێ چەند کەسن؟ بڕاستی هەتا نوە 6000 شەهید وەکو کە شاهد عیان و ئەوەیت کە هاتین 6000 3000 و هەندێک هەتا نوە کە بناو و نیشان هاتینە و 3000 دی هەتا نوەی وندایەژی هەندێک مالش بنی وێران بووینەینە ژوێ درێژی ئەم باوەڕت کنەوە کە ئەف ئەف دەڤەر بێتە ڕزگارکر و ڤان مەقابرە و ئەحداتیات ژیل دەستێ مەدا هەینە ئەم دوورانێ عەدەد بەیان بکن کە دویکومێنتە 6000 کەسی ئێزیدی ئی کوشتیەی وندایە و 5000 دایک و خویشک هاتە گرتن و ڕەڤاندن لە دەستێ داعش و هاتە فرۆتن ژوانزی هەتان و 1916 کەس هاتینە ڕزگارکردن 3040 ماینەژی و لوێ درێژی ئەزێ برێکا کەنارێ ڕووداژ 600 زارۆکی ما داعش li ser seqafeta xwe perdewar kiriye, perdewar kiriye û çekdar kiriye ke xwe bikine xwekujî û teqîmendî kiriye. Em li dawê dikin li cîhanê, li hikûmeta federal, hikûmeta Kurdistanê, em li hemû dam û dezgeha dikin rizgarkirina kîç û dayik û xwîşka ew mafekî însaniya, mafekî niştîmaniya, mafekî xwedêperestiya rizgarkirina wan li ber me wekî Jiyanê muhimtir e. Me divê ew bêne rizgarkirin mixabin û sed mixa. Me seredana me seredana Brûksel kir, me seredana Vienna kir, me seredana sefera sefareta Amerîka kir, a Brîtanya kir, Almanya kir, seredana hikûmeta me dawa kir û ev însan bêne rizgarkirin û vegirine ser nav malê xwe û mianatê wan nefsî bes mixabin û sed mixabin. Me hîç harîkarî nedît ji yekî Belê. Berêz seredanên hewe de bo van welatên biyanî, Brîtanya, Brûksel, Amerîka, ewan çi bersiv da hewe, hewe çi daxwaz kir û bersiva wan a çi bû? Hemwa digot, hemwa wekû ke heqîqet hemwa digot ku ew mafekî Êzîdiya ye û bi tundî ev qediya cînosayta Êzîdiya li qelem didan û dawet got piştevaniya me dikin bela me hîç me divêt wekî gotî me divê li ser erdê me hîç tiştek nedîtiye wekû qise wekû ke proje ew berdewam in lê û supasnamekê bi rêka kenalê. Ê rûda dine Berlemanê Kurdistanê ke seredana Lahayê kiriye û ke ke şandêt Êzîdiya jî çûne Broksil û Ewropa jî ke dawe li Berlemanê Ewropa jî kirîne. Tu zani Berlemanê Ewropa jî piştgîriya cînosayta Êzîdiya dike. Belê wextî giring e bo me. Me divê zûtirîn wext bête ewkirin. Bi rastî belê em li rêka qenalê Rûdaw em ê beyan kir ji hemû hîç hevkarî ji hikûmeta federal nehatiye kir ji ber ke em Êzîdî ne, ji ber ke Netewiya me Kurd e, ji ber vê kê jî heta niha hîç harîkariyeke li berjewendiya nîştîmanî, li berjewendiya karîte Belê. Başe بەڕێز مەحما وەکو ئەزانین بەشێکی زۆر یاخود بەشێکی دیار لە کوردانی ئێزدی شنگال چوونە ڕیزەکانی پێشمەرگە بۆ بەرگریکردن لە خاکەکەیان ئەگەر بە ژمارە لاتان هەبێ ژمارەیان چەندە ئەو ئەو پێشمەرگانە؟ براستی پشتی کاریتاس شنگال روداو بریار هاتە داینی سەرۆکەێ هەرێمە کوردستان سوپاس جەنابێ سەرۆک بارزانی کە هێزەکی بێتە چێکرن ناڤ و نیشان بەڕەڤانکرن و رزگارکرنا شنگال و ئەو قەهرەمانێل چاێ شنگالێ دا کە 2000 کەس بوون و بترش 2000 کە رێک نەهات با گرتن ئەب هەزاراتا خۆرت و گێنجێت ئێزیدیا خۆ بەخش کرد و کە چنە بەرەڤانیا چای شنگالێ بەس رێک هاتە گرتن مخابن و سەد مخابن ال ڤێ درێژیدا وەکو بریار هاتە داین 5000 هاتە دامەزراندن ال سەر رێکا وزارەتا پێشمەرگە سوپاسیێ دن و ئەم داوێت کرد رێکا کەنالێ رێدوان و کەمە داوەل سەرۆکێ هەرێ حکوومەتا هەرێما کوردستان وەکی سەردان ال چای شنگالێ کری وەکی بەرێز سەرۆک بەرزانی بیستوی ئی 12 سەردان چای شنگالێ کریە ئەو سەردانەکە پیرۆز بوو مە کول و ئیشێت خوە بوێ سەردانێ ژیش بیرا کرن مە داوە لی کرد کە 10,000 ئینسانی ئێزیدی بێتە دامەزراندنل رێکا وزارەتا پێشمەرگادا ئیمانە ئامە ڤێکێ هەیە ئەم ئەم ئاخا خۆ بپاریزن و کە ئیرۆ فەرماندەیەکش چای شنگالێ رە بێتە داین و خەلکێ چای شنگالێ ئیزارەتا ڤێ کە بەرێز وەک یەکێ و قاسم شەشۆ ئیزارەتا ڤێ فەرماندەێت کەسی و نهە 5000 ئینسانی ئێزیدی هاتینە دامەزراندن جوو کە ئەم محتاجی سلاحینە و کە تەدریب بێتە تەدریبێت کێتە کردن و هاریکاری هاتیە کردنش حکوومەت و و تایبەتش جەنابی سەرۆک بارزانی و ئەم سوپاسیەت کردن ڤێ دەرێ وەکوو کە ئەم زانێ ئمکانیاتێت ئێت ئێت بوجە هەرێما کوردستانێ کە بوجە هاتیە برین هەکە بوجە وەکی ساڵانێت بەرێ بە ئەم زانێ بتر هاریکاریەش مەڕە هاتبانە کردن ژ بەر ڤێکێژی ئەم داوەێت کن هەموو دەولەتا ژی چەکەکی باش بەڵێ. لێنەو دەولەتی چەکێ دن عراقێ چەک بگێنە دەستێ پێشمەرگا و دەست بگینە دەستێ شەرڤانێت ئێزیدیا بەڵێ. هەمان شەرڤانە نەهێلا چای شنگالێ نەهێلا داعش بکەڤە وێ چای شنگالێ چایەکی ستراتیجیە و مەوقعەکی ستراتیجیە زۆر و داعش سوپاس. وەکی خەونا دی کە چای شنگالێ دایگیر بکە و بکەڤنێت. بەڕێز مەحما خەلیل ئەندامی خولی پێشووی پەرلەمانی عێراق و هەروەها فەرماندەی هێزی پێشمەرگە لە چیای شنگال، سوپاس بۆ بەڕێزتان کە لەگەڵمان میوان بوون بۆ گەنگەشە.